Civîna vê demê ya Moskowê û herwiha kongira bêt ya li Qahîreyê nerînên cida di nav hêzên Sûriyê de çêkiriya û di heman demê de jî di nav hêzên Kurdî de. Beriya çend rojan li Qahîreyê civîna amadekariya kongireke niştîmanî ji bo hêzên Sûriyê hate pêkanîn û ji Kurdan Salih Muslim û Nesredîn Îbrahîm beşdar bûn. Heyet Tensîq, Îtîlaf, Kutla Wetenî ji Îtîlafê Kurd PYD hazir bûbû û em jî weke hizb hazir bûbûn. Rûniştina bê wê hemû mukewînat nûnerê wa werne xwestin, etrafê siyasî, mumessilê edyana Sûrî de, mumessilê qewmiyata Sûrî de wê mu'temerekî wetenî bê bi awakî giştî. Lêveger li gor rêkeftina Dihokê temsîla îrada miletê Kurd dike. Ji ber vê yekê wê lêveger mumessilê lêvegerê wê hazir bin. Wilo tê xwestin yanî. Li gor malûmatê min jî heta qismek ji hêzên ê leşkerên azad jî piştgiriya civîna Qahîra kirin welew navê xwe diyar nekirin. Li aliyê din Enekesê dibêje ku wan beşdarî di amadekariya Qahîreyê de nekiriya ji ber du sedeman, ew jî ji ber ku ne ji bal hikûmeta Misrî ve ye, ya duwem bi awakî fermî dawetname ji Enekesê re nehatiye. Dibêjin gerek em hinek ferzek heqîqî çêbê, kesê ku bi rastî di hundir de dijî rejîmê ne, kesê nêzîkî rejîmê tê de nebin, ê temsîla nîzamê mixabin beşekî mezin ji van kesê amade bûn temsîla rejîmê dikirin bê rejîm tê de bê. Û em ê wek îtîlaf em ê herin, wek nûneratiya îtîlafê ne wek nûneratiya meclis. Em naxwazin em herin derekî em beşek ji îtîlafê ne, muaredê ne, koalîsyonê ne. Gerek em wek koalîsyon herin yanî. Enekesê li dor civîna Rûsyayê jî bigumana û dibêje dibe ku ev civîn di berjewenda rejêma Esed de be. Nerîna me Mosko wek teref e. Teref e di mesela Sûrî de. Zêdeyî carekî berpirsyarê wan wezîrê ji derve gotiye siqûta Şamê yanî siqûta Moskoyê. Û ev yek a di dua gelek kesên muarada ê ji war dibêjin muarada hundir. Ew muarada hundir bêhtirîn temsîla rejîmê dikirin. Ne temsîla muaredê dikin tê de hazir bû. Bi vî awayî partiyên Kurd li benda civîna yekem in ya lêvegera Kurdî. Da ku helwêstên xwe bi yekdengî destnîşan bikin çi li dor Moskoyê yan Qahîreyê yan çi helwêstên din jî. Şêrwan Mele Îbrahîm, Orient News, Hewlêr.